کردک پشتی 10 سالان ji zindanên Tirkiyaya dagirker derdikeve. Çîroka wî çi ye? Piştî 10 salan, vaya çavên xwe bi dîtina hevjîn û xizmên xwe kil dike. Kurdê bi navê Ramezan Tanrıverdî, dawiya sala 1992 li Bisima Amedê ji hêla polîsên Tirk ve tê zindankirin. Li jêr navê dijîtiya dewletê û çimkî bi nasnameya xwe ya Kurdî ve girêdayiye 36 salan cezayê zindanê lê tê birîn. Lêbelê piştî 10 sal û 6 mehan tê azadkirin û dîsa kirasekî azadiyê li xwe dipêçe. Nayê zanîn bê çend kesên li pêşiya xwe nas dike. Li dor wî çi qas guhartin çêbûne û çend serokên Tirkiyeyê hatine guhartin, lê ew di nava çar dîwarên zordestiyê de bû. Çaxa derdikeve wekî ku peyva azadiyê di dilê wî de hesret be. Hestên xwe li kolên Amedê dirijîne. Lêbelê gelek hevalên xwe yên di zindanê de jî wekî evîndarên xwe bi nav dike. Çavkê gelê ketim ez daha Kurtkê baş bûm li ber min net tişkê ji 3 sal. Lê feqet me gelek bêjim evîndarê xwe jî dondor dîştin. Silavê min dîsa ji wan hevalare. Bi xêr aqibet ji serê wan ve jî di royê wa xweş û azad em bigîşin. Tirkiyaya dagirker, rejîm li pey rejîmê ji ser textê serokatiyê diçin. Lê dîsa jî zindanên xwe bi zarokên gelê Kurd dadigire û bi dehên salan wan çavgirtî dihêle.